Rûsya rêgirî li sê geştên deryayî yên Ukrayna kir û tevaya 24 kesên li ser wan qayikan bi derbasbûna neqanûnî bo nav ava Rûsya gunehbar kirin û 12 ji wan heta niha bo demê nêzîkî sê mehan di zîndanê de hatine cizakirin. Serederîya Rûsya digel vê bûyerê bû egera torebûn û nerazîbûna desthilatdariya Ukrayna ewa rewşa awarte ya nasyar bi martial law li deverên sînorî digel Rûsya ragihandî. Serokê Ukrayna Petro Poroshenko huşdariya şerekî berfireh da û got Rûsya hebûna xwe ya leşkerî li ser tixûbê Ukrayna zêde kiriye. Armanc ji ragihandina rewşa awarte bo hinartina peyamekê ye ku dijmin dê bihayeka giran bidin eger hêrişa me kir. Li Washington peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert kirdara Rûsya dijî Ukrayna şermizar kir. It's a dangerous escalation on the Girjiyeka pir bitirs e, wekû beşek ji serederiya dijminkariya berdewam ya Rûsya dijî Ukrayna. Amerîka piştgiriya yekparçeyiya xaka Ukrayna dikit. Wezîrê Derve û Serokê Amerîka peywendiyeka muhkim digel Ukrayna û Serok Poroshenko heye. Serokê Amerîka Donald Trump di hevpeyvînekê de digel rojnama Washington Post gefên hilweşandina kombûna çaverêkiriya digel Serokê Rûsya Vladimir Putin kir. Wezareta Derve ya Amerîka hevalbendên Ewropa han didet cizayên zêdetir dijî Rûsya bicih bike. And one of the things that we would like to see. Yek ji tiştên em dixwazin bête bicihkirin, hevalbendên Amerîka yên Ewropa arîkariya zêdetir ya Ukrayna bikin, wekû helwêsta qayîm ya Amerîka. Ev e beşek e ji stratejiya ewlehiya niştimanî ya Amerîka. Çendîn welatên Ewropa nîgeraniya xwe li ser zêdebûna girjiya di navbera Rûsya û Ukrayna diyar kirin û biryara wezîrên derve yên Yeketiya Ewropa li dehî meha bêt kom bin da li ser berfirehkirina cizayên dijî Rûsya qayil bibin. Wezîrê Derve yê Fransa Jean-Yves Le Drian piştî kombûnê digel Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov got em bi hêvîna Rûsya kirdarekê bo aramkirina rewşê bike. Nous avons Me li ser rewşa Derya Azov axift. Zêdebûna astê leşkerî renge bibte eger bo kirdarên wesa. Fransa daxwaza peydakirina aramiyê diketin. Wezîrê Derve yê Almanya pêşniyaza navbijiya welatê xwe û Fransa digel Rûsya û Ukrayna bo çareserkirina aloziya dawiyê kir. Lê Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov navbijiya biyanî red kir û daxwaz ji hevalbendên Ukrayna kir wî welatî qayil bike dest ji dijminkariya Rûsya berdet. Инцидент был сознательно спровоцирован. Bûyer bi niyaza peydakirina girjiyê bû ji aliyê Ukrayna ve û du kesên ajansa agehiyên Ukrayna li ser wan geşta bûn û agehî didan divê ev e bo her kesekê aşkira bît. Biryar e li hefteya bêt Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo seredana Bruksel biket bo beşdariya di kombûna NATO da ku wa pê diçitin pirsa Ukrayna mijara sereke bit. Şarezayên siyaseta navneteweyî Rûsya bi zêdekirina tengejê gunehbar dikin. We know that Russia is Em dizanin şaştiya Rûsya ye û ew Ukrayniyên hatine girtin barimte ne û ev nasandina dewleteka serdem û pêşkeftî ji nav dibe. Piştî dagirkirina Krîmiya li sala 2014 Moskو berdewam e li ser têkdana rewşa ewlehiya Ukrayna. They're trying to show another example of how you Ew niha dixwazin careke dî bêşiyanên Ukraynê nîşan bidin ku nikare sînorê xwe biparêze û ew ne hikûmeteke rewa ye. Moskو naxwaze Ukrayna hebe û pêşkeve. Li dema Amerîka û welatên Ewropa daxwaza aramî û xweragiriyê dikin, Ukrayna rewşa awarte li ser sînorê xwe digel Rûsya radigehîne û Rûsya wekû bersiv mûşekên S-400 hinartine Krîmiya. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.